Duh danêşevê li bajarê Swêda û di encama teqîna bombeyekê de di tirimbêla wan de, Şêxê pêkhatiya Dirzî li Swêda, Şêx Wahid el-Bel'ûs û hejmareke hevalên wî jiyana xweşdest dan. Di heman demê de du tirimbêlên mayînkirî nêzî nexweşxaneya bajar teqiya û di encamê de 27 sivîl bûne qurbanî û 45 jî birîndar ketin. Loma ev yekheşt gu aligerên Bel'ûs û bi sedan çalakvan û welatiyên bajar xwepêşindanên mezin li daxînin û bi ser hildanekê rabûn û berê xwedana putê Hafiz el-Esed li nava bajar û ewşkandin û anîn xwarê û piş re berê xwedana navendên ewlekariya rejîmê û destdanîn ser ewlekariya leşgerî, ewlekariya cînayiyê, navenda polîsê û avahiya parêzgehê û navenda kelehê piştî go rejîm û tevahiya leşger û serbazên xwe yên Elewî ji wan deveran vekişiyan û tenê leşgerên Dirzî li wêdekê hiştin. Di encamê de 7 leşgerên rejîmê jî hatin kuştin. Heruha siyasetmedar Welîd Cumbulat û di hevpeyvînekê de li gel Orient News got go rejîma Beşar el-Esed Şêx Wahid el-Bel'ûs kuşt û diyar kir go xwîna wî bi erdê ve naçe. Ji aliyê xwe de rejîmê derdora bajar dorpêç kirin û hemû rê qut kirin ji tirsa got piştgiriyeke civakî û leşgerî ji welatiyên Swêda re werin. Di heman demê de fermandariya El-Cebhe el-Cenûbiye li Der'a di daxuyaniyeke fermî de ragihand got bi çekdar û çekên xwe amade ne bo piştgiriya welatiyên Swêda bikin, heruha hewldanên xwe bikin ta goriyên piştgiriyê ji wan re vekin û bi hev re li dijî rejîmê şer bikin. Wahid el-Bel'ûs yek ji şêxên bi nav û deng bû li Swêda û bandoreke mezin di dema 4 salên bûrî de lîst bi taybet derbarî girtiyên Dirzî li cem rejîmê û nehişt go rejîm milîşiyeyan li Swêda ava bike. Rejîmê jî ji aliyê xwe de diriya hin şêxên alîgirên xwe şerê el-Bel'ûs kirin lê xwesteka wan bi cî nehat lewma berê xweda kuştina wî. Bajarê Swêda ji destpêka şoreşa Sûrî de çalakiyên cur bi cur li dar dixistin, lê ew çalakî berdewam nebûn. Ji ber zexta rejîmê û hewldanên şêxên Dirzî, ta got Swêda û Dirziyên wê ji şoreşê dûr bixînin, bi bahaneya got ew nabin aliyek ji şerê di navbera dijbiriya Sûrî û rejîma Esed de. Swêda li gorî agahiyên dawî bi temamî ji rejîmê vala bûye û niha rêveberiyeke xweser hatiye ragihandin ta got hemû saziyên hikûmî birêve bibin û peydakirina hewceyên welatiyan jî bi cî bînin. Lê pirs ew e gelo rejîm dîsa wê hewl bide got vegere Swêda û vê serhildanê vemrîne, an piştî 4 salan ji şoreşê niha şoreşa Dirziyan li dijî Esed û rejîma wî pêket.